مایا نالین خەبات سێ زارۆکن بێگونەه بوون bi sedema koçberiya malbata wan ber bi Ewropa ve bûne qurbana wê penaberiyê di derya îcadaya li komara Tirkiye. Wekû sedan yê gotê nekuştin di nava derya da û ezavan her sê zarokan hat li darxistin li nava kampa Domîs ji aliyên malbata wan ve û bi sedan xelkên kampa Domîs bi kul û keser seredana ezava her sê zarokan dikirin. Ev insan wê de penaber bû dilşewitî bû çû xwazê herê û zarokê wî ne wilo enqaz bû nikarî bû enqazkê Xwedê afokê rehma Xwedê li we bê em dixwazin alîkar ji vê de ji Kurdistana rengîn alîkar ware bê li wê de ne ziman zanin ne tiştekî wa zanin em dixwazin alîkariya we lewzet sebrî alîkariya we her sê zaroka bikin. Malbata ve her sê zarokan bengewaziyekê bo Serokê Herêma Kurdistanê dikin. Rêzdar Mesûd Barzanî gokaribê cenazetê zarokên wan ji Yûnanê werê veguhestin bo Rojavayê Kurdistanê û li gundê Sêgirka Dir'o werin bin axkirin. Rastiya ev çita çêbûyî karîseka. Karîseka mezina herî mezina karîseka got îro sê zarok ji malbata Newzet Sebrî Ehmed da xeniqîn di ava di behra Yûnanê da karîseka herî mezina. û bi rastî ev 4-5 roja ev karîse hatî serê malbata Newzet heta ku vê kîlîkê kesî malbata wî nepirsiya kesî negotiye ka em çi tara bikin. Îro sê kulîlkê biharê cenazetê xwe di Yûnanê de ne heta em hêvîna ez hêvî dikim ji Serok Barzanî ez hêvî dikim Serokê Hikûmeta Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî şexsiyen tedexilê di vê çikê de bikin karmîn cenazetê ve her sê kulîlkê biharê bi zûtir bênin em Rojavayê Kurdistanê wa bin axkin. Mirina di nava derya da û koçberiya li nava dewletên derdora Sûriyê tenê bûye pişka gelê Sûriyê û bi taybet gelê Kurd. Gorojana nûçeya çend kuştinên mirova tê diyarkirin û malbatên van kesa bi kul û keser li vê nûçeyê dimezînin. Ji Kampa Domîs, Cemîl Osê, Ark.